27 سبات ریبر عبدالله اوجلان بانگا آشتی و جواکا دموکراتیک کر جوی روژه و بشونده جوین و هفدیتن دینل دارخستن. همه بریا چند ساعتان شاندیا îmraliyê و serokê meclisa Tirkiyê hevdîtin pêkanîn. Di hevdîtinê de pêvajiya aştî û civaka demokratîk û pêşketinên dawiyê hatin nirxandin. Hevdîtina endamên Şandeya îmraliyê ya Dem Partiyê, Perwîn Buldan û Mithat Sancar û serokê meclisê Numan Kurtulmuş li meclisê pêk hat. Piştî hevdîtinê endamên Şandeya îmraliyê daxuyînî dan. Perwîn Buldan diyar kir ku têkildarî pêvajiya aştî û pêşketinên di vê derbarê de wan nîqaş kiriye û got hevdîtina me nîv saetê dewam kir û baş derbas bû. Di rojên pêş de wê hevdîtinên me dewam bikin ji ber pêvajo heta qonaxekî hatiye. Giring e ku ev pêvajiya aştiyê li meclisê bê pêşxistin. Em ê di nava yek-du hefteyan de bi serokkomar, serokê MHP û serokê CHP re hevdîtinan bikin. Piştîvan hevdîtinan jî em ê serdana îmraliyê bikin û bi birêz Ocalan re hevdîtinê pêk bînin. Mithat Sancar jî diyar kir ku ji bo pêşdeçûna pêvajiyê di vê meclis bikeve dewrê û wiha got. Gava vê ya herî giring jî avakirina komîsyonê ye. Ev komîsyon piştî ku partiyên siyasî nêrînên xwe bidin wê rengê wê şêmber bibe. Derbarê rola meclisê de serokê meclisê xwedî îrade ye û bi xwe seke.